Bismillahirrahmanirrahim. Banga min li dewletê û li HDP û PKK. Ev 50 sal e ku hûn bi hevdû re şer dikin. Bi sedhezara însan we jev kuşt. Ji xeynî ê ku di nav lingê we de perçiqîne. Ê bi hemdê we û yê bê hemdê we, ê masûm, zarok û pîrek. Dewletê bi sedhezara ji ê pkk û HDP kuştin. Pkk bi sedhezara ji ê dewletê esker û polîs û qorucî kuştin. Ev 50 sala we çi safî kir? Ti safî nebû. Behsa komkujî û qetlîama Geliyê Zîla û Dersîmê ji xwe em nakin. Heyra bi kuştinê kes nikare kesî biqelênê. Kes nikare kesî tune bike. Dewlet jî ne dewleta Îslamê ye, ne Misliman e, ew jî taxût e, layîq û demokrat e û PKK û HDP jî ne Misliman in, ew jî layîq û demokrat e, komunîst û sosyalîst e, taxût e. Ey dewlet tu pkk teror dihesibênî tamam. Ê vaye tu bi vê layîqliq û sîstema beşerî ev 50 sal e tu pê re şer dikî. Bi ê go te kuştî û yê go wa kuştî bi sedhezara ye. Heyra çareserî nebû. Ka werin bi Quranê hereket bike ey dewlet. Rêbaza xwe dêne Quran. Ê ma ev pirsgirêk wê çareser be yan çareser nabe. Xwîna yek masûmekî çêtira ji hezar dunyayê ne ji welatekî. Divê ku em hezar dunyayî fida bikin ji bo xwîna yek masûmî. Hûn radibin bi sedhezara masûma hûn fida dikin ji bo welatekî. Dewlet ya dewlet ne pîroz e. Xwîna însanê masûm ji hemû tiştî pîroztir e. Allah Teala kaînat çêkiriye ji bo xizmeta însanî, ne însan ji bo xizmeta dinyayê. Ey PKK, ey HDP, ev 50 sal e te jî te vê komunîstiyê û layîqliqê û demokrasiyê û sosyalîzmiyê Te xwe mafdar, te got ez ê mafê xwe pê destê xim, te got ez mafdar im. Ê te tiştek safî nekir. Safî nebû. Ê ka were bi Quranê emel bike, bê ma wê çareser bê an na. Êdî dev ji vî şerê he berdin, werin Quranê.